ئێمە هەر قسەیەکمان لەگەڵ یان کردبێ پابند دەبین بەو شتانەی کە پێمان ji destpêka îsal sîstema nû ya mûçe hate ragihandin û Nêçîrvan Barzanî serokê hikûmetê soz da fermanberan gerbêt û buhaya neftê bilind bibe yê mûçe jî baş bibe lê dinha da wezîreka hikûmeta wî tişteke dî dibêje û amaje bi wê dike ewa hatiye gotin tenê soz bûye û hêviya cîbicîkirina wê nebin. Aştî Havramî bi eşkere got heger buhaya her bermîlek neftê bigehe $100 jî lê her dîsa rewş wekû xwe dimîne. کە نەوت دابەزی سوپاس بۆ خوا کە دابەزی هەموو نەخۆشیەکانی دەرخست. Navberî salek beriyan ha û di Kongreya Stenbolya Enerjî da tenê behsa zêdekirina şandin û başbûna rewşê dikir lê axaftinên vê carê yê Havramî çi heviyek bû fermanber û mûçexoran çin nebû. Ev mûçexorên ku her tim çavdêriya buhaya neftê dikin. Di şeşemîn dîdara Mêrî li bajarê Hewlêrê Aştî Havramî wezîrê samanên xazayî got li sala 2014 û 2015 $8 milyar li bankên herêmê rakêşane da ku mûçeyê fermanberan dabîn bikin û $2 milyar jî li kompanyanan wergirtine yanî $10 milyar. Ev ji bilî dihata neftê ye ji ber ku dihata neft di sala 2014 û 2015 $14 milyar bûye û xên jî dihata neftê bi rêka tankêran. Mûçeyê fermanberan